Temaşevanên hêja Kustaxiya Hindistanê berdewam dikin naqede li ser Müslümanan. Li Keşmîra ku dibin îşgalê de ye, di navbera berxwedan û askerên Hindistana îşgalker de pevçûn derket. Di pevçûnan de Müslümanekî şehîd bû, ji îşgalkeran jî askerek mir, yek jî birîndar bû. Li Keşmîra ku dibin îşgalê de yê pevçûn dewam dikin. Li bajarê Pulvamaya ku 38 kilometre li başûrê bajarê Şîrînêgaraya Keşmîrê dikeve di navbera berxwedanên Müslüman û askerên Hîn tên îşgalker de pevçûn qewimîn. Hatiragehandin di pevçûnê de Müslümanek ji teref Hindistana îşgalker ve hat şehîd kirin. Ji askerên îşgalker yek mir, askerek jî birîndar bû. Li Herêmê di navbera mücahîd û askerên îşgalkerên Hindistanê de tim û tim pevçûn diqewime. Li gorî daneyên ku hatinin bi dest xistin ji serê salê vir ve li Keşmîra ku dibin îşgala Hindistanê de yî zêdetirî 100 mücahîd şehîd bûn. Keşmîriyên Müslüman li dijî rêveberiya Hînda îşgalker ji sala 1980 vir ve derdikevin û mücadeleyê li dijî îşgalê didin.